Bi navê Xwedê mezinê dilovan, êkî meha 10 2023. Gotineka hey ew bi xwe ne gotina mezinan e, gotineke bi ser vî wextî ya hatiye gotin. Bêjît heqî ya bûye neheqî, mela yê bûye feqî. Kîlo ya bûye weqî. Mirovê rast û dirist jî ji kerba da peqî. Ev e heqîqet e. Heqî ya bûye neheqî, Pêxember silav lê bin dibêjîtin, hindek salêt hîle û teşqela ku mirovêt wan sala hîla dêken û teşqela dêken û direwa dêken bê bi ser mirova da dihên ew sal dê çawa bin dê çawa bin bêjît mirovê direwîn dê der êxin rastgû mirovê rastgû dê der êxin direwîn mirovê emîn û destpak dê der êxin mirovê xaîn û mirovê xaîn dê der êxin mirovê emîn û destpak û dibêjît ew mirovê bihayê xwe nebît ew ê bi kêr nehêt ew mirov dê bîte xudan reî û dê bihay denê û dê piştevaniya wî hête kirin nexasime ji layê hikmeta ve ev e heqîqet e vê gavê Direw pitir cihê xwe digirît ji rastiyê, hîle û xiş pitir cihê xwe digirît ji diristiyê û ji îxlasê. Ewahe ev e heqîqeteke Pêxemberê Xwedê silavêt Xwedê lê bin ya gotî. Em dê nimûnekê jî înîn ji hikmeta me li ser vê heqîqetê. Vê gavê hikmet Ya daxwaza heqê karebê diket. Ya dibêjîtin heqê karebê vê tîn bînin. Panê heqê xelkî jî yê li def we hey. Dê pa berêk bêxin. Heke heqiye, heke rastiye, heke edaleta Xwedê ye, heqê xelkî yê li we, heqê we jî yê li xelkî berêk bêxin. Heke yê we li dîf xelkî çû bila xelk li we bizivirînît. Heke yê xelkî li dîf we hat hîn lê bizivirînin. Nebêjinê hema hîn bînin bes em yê we naînîn. Ev e ha ha neheqî ya divêrê re hemî şûl vêt heqîqeta Xwedê Teala bin. Ev e ew çû. Ya dît bêjîtin mala yê bûye feqî. Vê gavê hema her kesekê bû du hedîsa bizanît an ayatekê bizanît an xutbekê bixwînît dê fetwayê lê det. Dê xwe kete miftî. Dê bêt ev e xêr e ev e gun heye. Ev e rast ye ev e xelet ye. Ev e baş e ev e xirab e. Çênabît zî bi zî fetwa bête dan. Hindîke fetwa ye. Mirovê dizana her bajêrekî komeka alimê dizana ya tê de divêt ew fetwayê biden ser mustewayê wî bajêrî ne hema her kesekê bû fetwayê bidet çend ulema ne mecmueka ulema ye aqlê xwe dê kom ken reyêt xwe dê kom ken kanê ya dirist kîşke dê wê bêne xelkî ev e helal e ev e heram e Ev e xêr e, ev e guneh ye. Baş e vê gavê sadeha mala me yê teyn. Yê teyn êkê dibêjît ev tişte helal e yê diyê dibêt heram e. Êkê dibêt ev e dirist e yê diyê dibêt ev e xelet e. Êkê dibêt ev e xêr e yê diyê dibêt ev e guneh ye. Erê ew xelkê he polwêrê çi biketin? Ew xelkê he ew ê dînî negehît çi biket? Guhê xwe bidete vî an bidete vî? Dîv kê biçît? Guhê xwe bidete vî dê bêt paneke wiha dirist bît. Dete wê he bêjît paneke wiha dirist bîtin. Ev e wisa dîn li ber xelkî hate berzekirin sebeb ulema, sebeb ulema, çênabît ulema her êş rexê xwe ve fetwayekê lê detin. Wê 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 gavê dê çi lê hêt? Dê dîn zeîf bîtin. Dîn dê li ber xelkî berze bît. Hûn dê bine gunhekar, gunhe dê kevîta stûyê we. Vêca hûn nekene he her êk rexê xwe ve bila vî tiştî helal neket, evî heram neket. Ya duyê ya sê dibêjîtin kîlo ya bûye weqî. Ew bi xwe vê gavê ew jî dîsa her rast e Xwedê Teala dibêjîtin weyl bû wî bît ew ê kêşan û pîvanê wextê bi xwe dikêşît û dipîvît dirist pîvît wextê bû hevalê xwe bû êkê dî dipîvît bû sivik ketin Xwedê Teala dibêt weyl bû vî bît Erê ma ev e nizanin roja qiyametê dê rabineve bû rojeka mezin dê çine ber zatê Xwedê Teala dê Xwedê Teala mehkemê pêket erê ma ewî hizirê nakin û vê gavê hemî tişt yê bûye xiş hîle direw însan dê direwekê ket bes da 10 dînarek dest vebêt. Dê tiştî firoşît, dê direwê li ser ket, dê sîndê xwe da parek dest vebêtin, da parek dest vebêtin. Dê fêqî firoşît, dê yê law danîte ber singî, ha eve yê law e, evî bi kire, pêşçav e, dê bûte ketê, dê sehkeyê yê rizî yê di nav da. Ewa het bîte xiş, ha eve ye dibêt kîloya bûye weqî, Anku xiş û hîle û direw û sûnd yê hatîne nav bazarî de. Vêca wextê hûlê hate he. Heqî bûne heqî, mala bûne feqî, kîlo bû weqî, mirovê rast û dirist jî panê hema çi pê nevêt, hindî dê kerbêt wî vebin, hindî dê aciz bît, hindî dê dilê xwe de aciz bît, dê ji kerba de hek bi em Kurd bêjîn dê peqîtin. Hindî dê aciz bît, hindî mirovê rast û dirist wextê berê xidayê li vêrê hîle, li vêrê direw, li vêrê xiş, li vêrê rû da mirovê direwîn, li vêrê mirovê dest pak û îxlas pişt guhve havêt dê wê gavê mirovê rast û dirist dê aciz bît û dê pêk da çît çunkî neheqî ya tête kirin. Vêca her şûlek vêt heqî rast û diristî rast ya Xwedê heq ya Xwedê bête kirin da jiyana me ser rûyê vî erdî dirist bibîtin heger ne dê xirab bû me zivrît. Em daxwazê ji Xwedê Teala dikeyn em li rastiyê bizivirîn, em li heqiyê bizivirîn, em li edaletê bizivirîn, em li birayîniyê bizivirîn, em li dilûvaniyê bizivirîn, em li balberiyê bizivirîn, herêk ji me berjewenda êdî dabît. Em daxwazê ji Xwedê Teala dikeyn Xwedê me û miletê me û welatê me û axa me biparêzît. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.